Li Duhokê hirç têne azadkirin û mirov têne zîndankirin. Di mawê derbasbûyî de bi sedan kes li sinorê parêzgehên Duhok û Hewlêr hatine desteserkirin û ta niha jî 53 kes mayne di zîndanê de. Ewanê ke gîrawen li esla ne çalakvan in ne rojnamenûs in. Be'zêk lema ne sîxur bûn. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjêt, Ewên ku hatine desteserkirin yan sîxurî bo hindek welatan kiriye, yan jî têkder û çekdar bûyîne û hewla teqandina baregayên xelkê biyanî û kuştin û revandina wan kiriye. Lê çalakvan û rojnamevanên Duhokê dibêjin, hemû xelkê Duhokê şahidiyê bo paqijiya binemalên desteserkiriye û xebat û kurdîniya wan didin. Her mal nav malê to bi xwe de şehîdê teyn û pêşmerge ne. Bo nimûne Şivan Seîdî sê birayetî pêşmerge ne birayekê wî bêjin birîndarê şerê DAIŞ e. Eyaz Keremî bavê wî bêjin pêşmergê Partî bi xwe bûye. Heta mirî û çoy jî êkiş muxlisê Partî Demokratîk Kurdistan bûye. Yanî çawa ev kese dê bîte têkder an jî dê bîte stîxurê dewletekê wekû Serokê Hikmetê gotî yan jî êkiş dî bedel berwerî ku çend sal e Her fermanberê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi xwe bûye yanî salane cîlekê perwerde diketin çawa de ev bîte têkderê welatekê bo nimûne Şêrwan Şêrwanî bavê wî pêşmergê Eylûl û Gulanê bûye çawa dê Şêrwan Şêrwanî bîte sîxur yan jî casûsê dewletekê yan jî dibêjin dê bîte têkderê welatekê. Hemî xelkê Duhokê Mela Şivanî, Seydayê Bedel û hemî biraderat niyasin ku ev kese dîrin ji va meselê teş meselê çekî tenê nerazîbûyîna ji hikûmetê em hemî xelk hemî heta qenatê yê deselatê gozindaş kêm û yan xizmetguzariya dikin. Ev e eger bes eva tê têkirin bo hindê ye ku xelkekî pê qaneh bike. Piştî borîna şeş mehan ji desteserkirina wan biryar e li 15 vê mehê dadgehkirina heft desteserkiriyên Badînan birêve biçêt. Ta radeyekî keysên wan veşartî û aloz in û li dîfmadê 156 yasa sizayên Iraqê ku li Herêma Kurdistanê jî hatiye hemwarkirin, çend tometek bo hatine arastekirin. Bi gotina kesûkarên wan jî meremên siyasî li pişt desteserkirina wan hene. Lijna Perlemanî amaje bi wê çendê da ku nêzîkî 50 kesan in. Bes ew ên ku nêzîk bêne dadgeh kirin li Dadgeha Tawana Du li Hevlêrê ev e heft kes in. Pênc kes jêk cuda ne li gelek dan in û êk bêjîn keys e û du keys cuda ne ku du kes keysa wa ya cuda ye ku keysa Kak Umêd Berûşkî û Sêda Bedel Berwarî. Bi dîtina min ez di wê bawerê de nim ku rîniştina 15 heyvê ev e biryara dîmohîkê nayê te danan we înema dê hindek carên celsê dijî hebin rîniştinê dît pel dadgehê. Bi şêwazên cûrawcûr li Badînan fişarên cadê têne ji nav birin û dengê nerazî jî têne kipkirin. Birîna nanî û geflêkirin û ladan şikarî û desteserkirin li hember daxwazkirina mafan têne peyrewkirin. Ev e jî ji pêxemetparastina desthilatekê ku bi xwe dana çît û dam şikestin û şaşiyên xwe nadet. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.